Li min wextê destpêka xwendinê mamosta li mal yanî li mal ez xelkê gundê Reşava me Mela Tahir kurê Mela Mihemed Hoşe nîk bavayê xwe min xwendinê xwendî wekî Quran înşallah melûme belê piştê yê ez çûme ber xwendinê xwendina îlmî li Amediyê. Me dîraseta me jî medresa Qubehan bû. Qubehan. Me li wêrê melûme xwendinê xwendî teqrîbî pitir 10 sala. Müderrisê me jî seydayê me yê îlmî seydayê miftî bî Mihemed Şukrî Amedî ji me dewam li Qubehan kir. Hovîne em çûna wêrê me dixwat zivistane tatîle sala li camia mezin. Yani cihê rûniştina me li wêrê bî. û wan beyna re jî me ders ku me talebê dabe diya vê ku jî yekê mewcûd in ku çenda be destê me Quran xitim kiriye û çenda jî melûme me xwe di nîşa daye. Medresa Quba wextê hêgî me zanî me pisyar kirî çikî li wextê me de nebî medresa Qubahan ya gelek qedîm e. Bes hindek ava yê dê ma bîne ava kiribîn eve çê kiribîn jê kiribîn wî ji wextê em ev talebê hingî du wextê em wêrê em çûne wêrê me dixwand. Heke mesela giringiya misî biz medresa Qubahan yani meselayê mestribîş ya Camia Eserê jî. Yani jimara xurfê wî teqrîbî wextî mezanî mezrê Amediya wextî me gotin pitir 300 mezal kotî dabî xurfa. Her êkê jî talebê te wî. Maliyeta wê jî gelê ciha tot. Yani hemû ciha li wêrê xelkekî melûme fêlê îlmî dibîn bes ev wextê me de nebî bes wextê me de li wêre yanî giringiya medresa Quba miqabilî Camia El Hezerê bî wê wextê de hindekî xurfet dirist bîn hindek pêk wê jî deke dirist in û ser de jî tabeq ew tabeq çêkir bî lîstme biçûne wêrê me dixwand bes wek wadî gelek lê xirab bî gelekî lê xirab bî. Gelek wala xweş e. Heke vê govê malûme ew medrese bê tevlîjên kirin û cara ku dî bête şûl xistin yani dîraset û îlm tê de bête xwendin gelek baş e. Wextê em vê govê bînin heykelê wê mirov pê diqehirîtin. Çimkî medreseka gelek qedîm bî wextê xwe re geleka malûme îlm û zanîn li wê wergirtî û her wekî me jî hindeyî lê wergirtî vê govê ji bo malûme ew silsile. Cara ku dî xwendineka law bête çê xwendin ew medres bîne çêkirin bîne avakirin bîne nîşankirin û îlmê diyanetê îlmê tefsîrê hedîsê belaxetê mantiqê ev hemû me li wê dixwendin. û cita îlmî wêrê me wergirt melûme nîkî bo seyda û me gelê xwendinê dijî ne seydayê dijî dixwendin wêrê. Piştî me li wêrê xilas bî ew bî şoreş ser de hat em hatîne mal. Em hatîne mal bîya bîja karê şoreşê bîya karê pêşmergotkê bîya karê bîja wekodîtirê. Bîja her mal jî dîsa me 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 şolê xwe birêvebirî mal reşivo me dest dane xelkekî û heta vê gavê jî layê zor. Tiştekî malûm ez me îmam û xetîb li vêre jî bêgovê jî lo ez ez berdewam im ez îmamatê xwe dikim li Dêrelûkê û li Reşovo jî em rêveberê vê belatkê bî jî bavê min jî Mela Mihemed. Piştî ew birî jî ez herî cihê wî divalim îmama xetîb im li vêre jî ez yê li Dêrelûkê jî cama mizgefta Reşovo em şûlê xwe berdewam dikin.